عفدال زینکê wekî Homerosê Kurdan tê nasîn. Evdal tengbêjekî qedirbilind û hozanekî derd û êşan e. Di derbarê jiyana wî de agahiyên sedî sed rast tune ne. Di destpêka salên 1800 li gundê Cemalwêrdiya girêdayê Dutaxê ku niha girêdayê Agirî ye ji dayîk dibe. û di sala 1913 de jî li gundê Qanciyan ku girêdayê Qereyaziyê ye jiyana xwe ji dest dide. Evdal temenekî pir dirêj jiya ye. Li gorî neviyê wî Emirê Zeynekê Evdal 110 salî zêdetir li jiyanê maye û seranserê Kurdistanê jî geriyaye. Evdal çûye xozana Edenê, Dêrsimê, Diyarbekirê, Nexşîwanê, Melezgirê, Elajkirt û Îranê jî. Dengbêjê Sirmelî Mehmed Paşa, bavê Temo, pisporê Qulingan, Siyarê Kûvî ji navê Evdalin. Evdalê Zeynekê di stran û destanên xwe de pir behsa Qulingan kiriye. Temo, Gulê, Korbûn, Xizanî, Kalbûn, Bêbextî û gelekên din ji navê stranên wî ne. Tê gotin ku Temo navê kurê wî ye. Bavê Evdal hê Evdal zarok e diçe rehma Xwedê. Evdal bi navê diya xwe ya Zeynê tê zanîn. Ji ber vê yekê jî jê re dibêjin Evdalê Zeynekê.